Rojnivîska xecê 5 Xecê li du evdalê Zeynikî ye. Nivîskar Yasemin Elban. Rojnivîsk Ev nêzî hefteyek bû xecê ez xistibim nav çandikekê xwe û li ser rûpelê min tiştek nedinivîsî. Gelo tiştek hatibû serê wê? Çima êdî wê nedinivîsî? Min pir meraka wê dikir û di heman demê de ez ditirsiyam ku dê ew careke din neyê. Serpêhatiyên xwe li ser perê min nenivîse. Weke ku wê fikir û remanên min hîs kiribe, îro êvareke zû bi kelecan hat. Ji çandikê xwe ez derxistim. Rûpeleka min a nû vekir, pênûsa xwe rahişt û wiha nivîsî. Rojnivîska min e xweşevîst. Nêzî hefteyek e ez bi dapîr û bapîrê xwe ve hatime gundê Qencoyê li mala meta xwe. Meta min û bavê min cêwî ne. Her du jî mamoste ne. Bavê min li Wanê, meta min jî li gundê Qencoyê mamostetiyê dike. Her havîn em tev bi hev re diçûn gundê dapîr û bapîrê min kom dibûn û me betlaneya xwe li wir derbas dikir. Lê vê havînê meta min me wexwend gundê xwe. Ez û kurê meta min Siyabend di emrê hev de ne. Em her siber adibin, diçin li deşt, zozan, çiya û baniyên gund digerin. Îro jî piştî nîvro ez û Siyabend em bi berîvanan re çûn bêriyê. Li wir gelek meh, bizin û beran hebûn. Serê ewil berîvana şîr dotin. Dema berîvan bi şîrdotinê mijûl dibûn, şivanê pas jî xweda ber siha darekê. Xwarinên ku berîvanan jê re anî bûn xwar. Bi dû re bilûra xwe ji tûrika xwe derxist û bilûra xwe lûrand. Newaya bilûra wî ez mest kirim. Ne tenê ez, berîvanên wir, pas, kûçik, kêzik û heta mişkên gulên diyaran jî ji dengê bilûra şiwanî mest bûn. Şiwan bilûra xwe lûrand heya berîvanan pas dotin. Piştî dotina pêz xelas bû, hew me dît berîvan berxikan anîn û wan berdan nava pas. Berxik tev maka xwe nas dikirin. Her yek ji wan çûn li ber guhanên maka xwe, her du çongên xwe yên pêş danîn erdê û şîrên maka xwe mêtin. Her yek ji yekê rintir û bedewtir bûn. Dema şîr dimêtin, dengekî pir xweş ji ber devê wan derdiket. Min dêna xwe dayê ku yek ji wan piştî têr xwar xweda ber devê maka xwe. Maka wê jî ew alast. Ez çûm min hêdîka ew girt û ez pêşa bûm. Cîrana meta min xatîka ordê hat cem min û got: Xecê, te ji vê berxikê hez kir? Min got: Belê, zev şêrîne. Wê got: Me hê navekî lê nekiriye. Tu dixwazî navek lê bikî? Ez hinek fikirîm. Bişûn de min got: Bila navê wê Askê bê. Wê got: Bila be, Askê navekî pir xweş e. Ez çûm, min ji çandika xwe hinek nan derxist û da ber devê wê. Wê nanê di destên min de xwar û xelas kir. Pişt re wê kefa destê min alast. Ev yek pir li xweşa min çû. Askê hînî min bû. Ez bi ku ve diçûm, ew li dû min dihat. Ez hîna tir pê şane bûbûm, berxvan hat. Berxikan ji pas veqetand, komê hev kir û bir. Bişûn de şivan hat. Wî jî pas komê hev kir û bir. Berîvanan jî satu da şîrên xwe hildan û paş ve vegeriyan. Siyabend got: Xecê, de were em jî herin. Min got: Siyabend, ez têr bi askê şane bûm. Berxvan ew bi ku ve bir? Siyabend got: Were, em jî bidin bi dû wan biçin. Pişt re jî em biçin bi şikeftên dengvedanê re hinek bipeyvin. Rojnivîska min e rindik. Me da bi dû berxikan û em çûn. Hey ez bi askê şane dibûm û hey em dimeşiyan. Piştî em hinek rê çûn, Siyabend li min vegeriya, destê xwe dirêjî çiyayekî kir û got: Xecê, vaya şikeft li biniya vî çiyayî ne. Em ji berxikan veqetiyan, me berê xwe da çiya û em ber bi jor ve hilkişiyan. Bi demeke kurt de
Em gihîştin ber du şikeftan. Yek ji wan piçûk bû, ya din jî gelek mezin bû. Siyabend devê xwe da ber devê şikefta piçûk û bi sewtekî bilind got: Xecê! Ji şikeftê dengek paş ve hat û got: Xecê! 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 Piştre min devê xwe da ber devê şikeftê û min got: Siyabend! Em jî şikeftê li me vegerand û got: Siyabend! Siyabend! Bi vî hewayê me çend gotinan jî li pey hev got û şikeftê li me vegerand. Min gelek kêf jê girt. Bişûn de Siyabend çû li piş şikeftê û got: Xecê, were vir, sürprîzeke min heye ji te re. Ez çûm wir, min dêna xwe daye ku li jêra çiyayê çîmenzarek bêser û ber li pêş me ye. Di nav çîmenzarê de goleke biçûk hebû. Der û dorên golê bi sosin û beybûnan xemlî bûn. Em li ber şikeftê rûniştin û me li xweşkahiya wir nêrî. Siyabend got: Xecê, ev der wargeha qulingan e. Pirî caran rev bi rev quling tên. Xwe li ser van çîmenzaran datînin. Westa xwe datînin. Piştre fir didin û diçin. Hê gotin di devê Siyabend de bû, hew me dît refa qulingan li asîman xuya kirin. Wan xwe li ser çîmenzaran danîn. Hinek ji wan diçêriyan, hinek ji wan ji golê av vedixwarin. Miqasî 10 an jî 15 deqe li wir man. Dîmeneke pir xweş bû. Mirov ji nêrîna wan têr nedibû. Bişûn de hemû bi hev re fir dan û çûn. Piştî ew çûn, me bala xwe daye ku yek ji wan li ber devê golê maye û qarekar dike. Siyabend got: Xecê, dibe ku ev quling birîndar be. Loma nekanî bi refên xwe re bifire û biçe. Were em biçin lê binêrin, ka çi pê hatiye. Em hêdî hêdî daketin jê û ber bi qulingê veçûn. Gava em gihiştin cem wê, ez hêdîka nêzik bûm û min ew hembêz kir. Melê nêrê ku her du baskên qulingê şikestine. Ez li Siyabend vegeriyam û min got: Siyabend, divê em qulingê bibin malê û baskên wê derman bikin. Siyabend weke ku bêjê erê serê xwe li ba kir û me da du hev em bi rêk hetin. Di rê de em rastê berxwan hatin. Gava wî em dîtin, bank li me kir û got: Siyabend, û ev quling li ku dît? Siyabend got: Xalo, me ew li çîmenzara qulingan dît. Her du baskên wê şikestine. Me ew anî ku em bibin mal, baskên wê derman bikin. Berxwan got: Ka ez ê binêrim. Çi pê hatiye? Dibe ku ez bikarim baskên wê baş bikim. Me qulingê da destên wî, wî li baskên qulingê nêrî û got: Ez ê niha melhemekê jê re çê bikim. Dê ew pê qeç bibe. Bi dû re li me vegeriya û got: Hûn çavderiya berxan bikin. Ez ê biçim hinek giya berhev bikim û bînim. Berxvan bi ber çiya ve hilkişiya û çû. Ez jî çûm ketim nav berxan û li askê geriyam. Berxikan tev xwe dabûn li bin siya tehtekê û mexel hatibûn. Min du sê dengan bang li askê kir. Weke ku ew navê xwe nas bike, ji nav berxikan derket û hat ba min. Ez hê bi askê re mijûl bûm, berxvan di her du destên wî de du qeft giya, ji dûr ve xuya kir. Hîna nêzî me nebûbû, bi dengekî bilind got: Herin hinek qirş û qalan kom bikin bînin. Ez ê bê agir vêxim. Ez û Siyabend ketin der û dor, me gurzeke piçûk qirşik da hev û bir. Beriya em biçin, berxvan du kevir dabû berhev, diyayan xistibû nav xuşxanekê û mabû li benda me. Qirşikan ji destê me girt, bi rêk û pêk xist navbera her du keviran û agir berdayê. Bi du fira quşxaneyê danî ser agir. Heya agir veminî, quşxane mali ser. Piştre berxvan giyayê kelandê biçovekî li hev xist û kir weke melhemê. Melhemê li ser potikekê daxist û danî ser baskên qulingê. û pozikekî din jî ji baş ve pêça û got: Dê ew di demeke kurt de baş bibe. Loma birîna wê negiran e. Me ne carek 10 caran spasî jê re kir.
برخوان لمەڤەگەری و گوت گاوا ku min quling dît evdalê Zeynekê ket bîra min weqet navê evdalê Zeynekê bihîstiye me serê xwe weke na li ba kir û em man li benda gotinên wî bi dengekî nizm got de werin rûnin ez ê hikayeta evdalê Zeynekê ji we re bêjim em her du bi hev re çûn li ber çokîn wî rûniştin serê ewil du sê caran xwixî qirka xwe baqîş kir û bişûn de got nêzî 300 sal berî hozanekî bi navê evdalê Zeynekê hebûye ew hozanekî pir mezin û bi nav û deng bûye evdal hê zarok bûye bavê wî miriye dayîka wî ya zêne û mezin kiriye ji ber vê yekê navê dayîka xwe hildaye û navê wî bûye evdalê Zeynekê evdal di nav feqîrtî zor û zehmetiyê de mezin bûye evdal zarokekî taybet bûye wî derd û gulên di dilê xwe de kiriye stran û stranên xwe di nav dîwana axa û began de gotiye ew şêwirmend û kilanbêjê axa û paşayan bûye tu dengbêj nekariye pê wê re bikeve pêşbaziyê di pêşbaziyekê de evdal li hember guleya dengbêj ajîr û bi nav û deng 3 roj 3 şev bê sekin stranan afirandiye û bi ser ketiye berxvan hinek rawestiya bêhna xwe veda û got evdal rojekê li ser rêya xwe raste dergûşa zarokekî kurtê navê wî datîne Temo Temo dibe mala xwe û wî wekî kurê xwe mezin dike piştî çend salan evdal ji her du çavên xwe gor dibe Temo dibe dest û peyên evdal dikeve milê wî li gelî newal û gundan digerîne bo ku ji çavên wî re çareyek bibîne rojekê evdal û Temo jî wekî we rastî qulingekî baskişkes dîtên ji wê rojê pêve qulinga birîndar jî bi xwe re digerînin evdal bi seden stre li ser Temo û li ser qulinga birîndar de afirîne ne tenê li ser wan li ser xizanî kalbûn û korbûna xwe jî gelek stran de afirîne ew stran bi saya serê dengbêjan heya roja me hatine min got gelo ew ji kîjan deverî bûye berxwan got evdalê Zeynekê bi estê xwe ji agirê bûye lê ji ber hinek şert û mercan wan mala xwe bar kirine û hatine vê gundî û wî li vê gundî koça xwe ya dawî kiriye tirba wî jî li biniya gund e siyabend got nû hate bîra min carekê bavê min gotibû ew şahê dengbêjan û Homerosê Kurdan e li ser dermankirina qulingê saetek 2 saet bihûrî bû berxwan bi dengekî zîst kilamek got heylê wayê qulingo çawa dibe tu ji refên xwe qetayî piştî kilam qetiya rabû ser xwe potikên li dora perê qulingê werkiribû vekir û got ez dibêm quling qenc bû û ew êdî dikare bifire divê hûn ew hildin bibindênin cihê wê bila bifire biçê bigihê ji refên xwe melhema çî kiribû jî xist nav qutiyekê qutî da min û got ev derman jî bi xwe re bibin ev hemû birînem qenc dike min qutiya dermanan xist nav çandika xwe me qulingê hilda û em çûn askê da dû me berxwan hat ew girt ku li pay me neyê lê askê xwe ji destê berxwan xilas kir û dîsa da dûv me çi kir ew ji me venebû em mecbûr man me ew jî bi xwe re bir me quling bir û danê cihê wê em hîna li wir bûn siyabend got xecê vayê refa quling tên were em xwe veşêrin bila quling ji me netirsin xwedeynin dibe ku qulinga birîndar jî bi wan re biçe min askê girt û me xwe di nav giyayan de veşart refa qulingan xwe li ber de vê golê danîn ji nêsve nêrîna we pir bi zewq bû hemû bi hev re ji golê av vexwarin der û dora golê tev spî bûbûn pişt re firdan û çûn qulinga birîndar jî da dû wan çû min askê bi zor zeft kir
اسکی تی بو دخواست آف بخواه منو برده چو لسر گوله تیر آف بخور بدوفره ام پاش وگریان گاوه ام نیزی شکفته بون من گوت سیابند ورم بچن هنک بشکفته را بپیون گاوه ام گهشتن بر شکفته من دوی خواه بر دوی شکفته و گوت اسکی جی شکفته دن گولانده اسکی گوی خواه مچ کر و دن گهداری کر بشون ده هم دید اسکی خوش دست من فلتاند بازی چو و کت هندرش کفته من دا دوی و از کتر نواش کفته لاسکی گریان نفش کفته پر تاری بو چو تشت خویا ندکر جدور و روناهی اک دخویا از ببر روناهی بچوم من نیری روناهی شغل که خدای در از بزور جدر کتم چوم در و گاوا از در کتم در و من دید کو از دناف میر و زویان دمه من هنک لدر و دور آخوا نیری بشون از چوم لسر کورکی رونشتم بقاسی تحت قپاشته من دید جدور و دو پایاته پشتی کوان هنک نیزیگاهی لمن کرن من بالا خدای کو خورتکی 15 سالی ملیکالکی جهر دو چاوان کور گرتیه او قلنگک لبر هم بیزاویه هدی دمشن و بر بمن وتین قالو هم دمشیه هم جی دبر خود کلام گوت تمو لاو دواکی بخوازه جه خالق عالم رب جورین خودی چاوی افدال زینی ساخ که هرو باس که قلنگی من بجبرینه لمن وای روزنویس کاملا خوشویست چاوا من اوتیتن من بیزانی کو او افدال زینکیه و یه جمعی جی تمویه وایه دیسه با آوایی که افسونی از چوبوم سر دور افدال زینکه تمو هات البر من سکنی گاوا تمو سکنی افدال سران اخوا قد کر و اوجی سکنی هیچوان جمن نپرسی من گوت اغرا و سر خیره به هنجکوتن و بکو ودچن تمو گوت هر دو چاوین باوی من کل بونه و هر دو باسکن قلن گامجی شکستنه ام کتنه لسر ریان و لحکیمک دگرن دبیکو لگندکی لچولکی آنجی لسر ریکی راستی مبه ویکی لیه کتبیره من برغوان ملهم دابو من قوتیا ملهمه جی چندکا خود درخست و گوت ککی مجی قلنگه که باسکش کستی دیتی بو و بوی ملهمه باستکن وی قنچ بون اگر تو بخوازی هم هنک لباسکن وی قلنگه جی بدن دبیکو او جی قنچ ببه تمو هنک فکری افدال گوت تمو لاو قد نفکره ملهمه بگره او تیده دبیکو قلنگه مجی پی قنچ ببه من زو بزو ملهمه لبرینن قلنگه ده بدوره من شالا استوی خود دورا باسکن وی پیچا گوتنیم برخوان کتا بیره من کو گوتو بو اف ملهم همو برینن قنچ دکه از افدال وگریم و من گوت خالو دستور بده سنک جوی ملهمه لچاون تجی بده دوی کو چاون تجی پی قنچ ببن افدال فکری افجار تمولی وگریم و گوت باو ام هنک لچاون تجی بدن کادی چاوا به تمو پرکی قلنگی جی کر و دا دست من پرخص نف قطیا ملهمه و لهر دو چاون افدال دان بدوبره من گوت خالو لبن سیاوی داری هنک چاون خبر ده سر هف و رازه کادی چاوا به افدال لسر گیایم وزلیا و چاون خودان سر هف دوی نابره ده تمو چیروکا خواه و یه افدال زینکی جمن را گوت هی گوتن داوی تمو ده بو افدال رابو سر خواه چاون خواه فکر و گوت تمو لاو روناهی هاتیه چاون من تمو لاو ملهم آوی کچکی بسیهر بو کال باسکن قلنگی بنیرن اوجه قنچ بویه ما باسکن قلنگی فکر و لبرینن وی نهیری اوجی باش بو افدال زینکی هات قلنگی جدستی مگرد لبرینن وی نهیری و گوت گچکا دلال
Te ez ji talîtiyê derxistim û perên qulinga min jî qenc kir. Deka bêje, daxwaza te ji me çi ye? Ez pir kêfxweş bûbûm û min got: Ez dixwazim tu ji min re gilamek bêjî. Wî got: Hema bila daxwaza te ev be. Destê xwe bir ber guhê xwe û bi sewteke bilind kilamekê got. Piştî kilam qetiya, min bi kurtasî qala serdema ez jî hatimê kir û min got: Hûn hêjî weke şahê dengbêjan tên binavkirin. Gel we wek mir xelke pîroz dibîne û hîn ji kilamên we ji aliyê gelek dengbêjan ve tên gotin. Ez dilxweşî û şehnaziya wî nizanim şawa bilêv bikim. Piştî me hinek jî sohbet kir, wan xatirê xwe xwestin û çûn. Ez jî rabûm çûm, li şikefta ez jê derketibûm geriyam. Ez zû bi ser ve hatim. Gava ez li devê şikeftê re derbas bûm û ketim hundirê şikeftê, lingê min şemitî û ez ketim. Dibe ku ez ji ser hişê xwe çûme. Hew min dît ku siyabend bi milê min girtiye, min dihejîne û dibêje: Xecê, ez ji kengî ve li te digerim, ji ber tariya şikeftê min tu nedidît. Gelo derekî te şikestiye an ne? Min got: Siyabend, ez çûbûm li ser dewra Evdalê Zeynikê. Siyabend got: Xecê, te qesta xeyal dîtiye. Ka ez binêrim derekê te şikestiye an ne? Min got: Ne, tiştek bi min nehatiye. Bes hinek serê min diêşe. Lê ka eskê çi pê hat? Siyabend got: Te ez pir tirsandim. Vaye, eskê jî li vir e. Ew jî li der û dora te diçe û tê. Min got: Siyabend, serê min pir diêşe. Ka li binê de çi pê hatiye? Siyabend porê min da alî, lê nihêrî. Destê xwe danî ser cihê êşayî û got: Ev der hinek werim ye. Min ji çendika xwe qutiya merhemê derxist, dayî û min got: Ka xêra xwe hinek ji vê merhemê li serê cihê weriman dî bide. Siyabend çawa merhem tê da, hema di demê de êşa serê min sivik bû. Me askê bir, ra destê berxwanî kir. Me dît ku berîvan jî ji bo danê êvarê hatibûn şîrên xwe dotibûn. Berxik maka xwe dimêtin û şivên bilûra xwe dilûrand. Newaya bilûra şivan kilama Evdalê Zeynikê bû. Rojnivîska min e xweşewîst, roja me ya îro jî wiha derbas bû. Lê hêjê Evdal, temû û qulinga birîndar li ber çavên min neçûne.